Rojbas zarok û hezkiriyên bernameya Gulberoj ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye bajarê Dirbêsiyê. Em ê derbasî nav zarokan bin û mijara xeleka xwe yî vê heftiyê bi wan re parve bikin. Mijara xeleka me yî vê heftiyê jî hezkirina zarokan ji çîroka rê û guhdarkirina wa jê re. Ka werin em bi hev re derbasî cem zarokan bin. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Hoşyar. Hoşyar, Hoşyarê xweşik. Emrê te çi qas e? 5. 5 salî. Hoşyar kî bi navê xweş li te kir? Bavê min. Bavê te. Û tu manayê nas dikê wateya wê? Wateya wê çi ye? Her tim hoşyar. Her tim hişyar e ne? Tamam. Tu ji navê xwe hez dikê? Her bijî. Hoşyar ev mala wê ye? Na. Na xwe? He? Ev mala kê ye? Ne mala wê ye? Na. Ka mala te? Mala min tê her tê her û tê teke fedlê tabqa pêncay. Tabqa pênca. Û te çi çavê xwe kiriye? Te çi lê kiriye? Hê? Ka bêj. De bêj ez nabêjim kesî. Nama tê bîra min jî. Çi ye? Navê meskera çi ye? Meskera e. Te çima li çavê xwe kir? Can pê nizanîbû min çavê xwe kir. Gava pê hisiya çi kir? Min xist. Î, te ka te li te xist? Wî ê ma te wilo ne li te nexist henek bi ter kir ne? Yanî ji bo inu tu carek di wilo nekê ne? Tamam carek di çênabe tu wilo bikê ne? Tamam. Hişyar ez ê tiştekî ji te re bêjim. Hemû hevalê te ne? He? Hemû hevalê te ne? Ev vana kuş hevalê min. Tu ji dirbêsiyê hez dikî? Ê ê min dirbêsiyê neeciband. Ê min dirbêsiyê eciband jî. Dirbêsiyê xweş e? Ê her ê ma bajarê te ji xwe tu hez dikî, ne? Hoş ez ê pirsekê ji te bikim. Tu çîroka hez dikî? Eh. Tu çîroka guhdar dikî? A çi? Çîrok e cavan guava zehan xwarinê bîn ku derî venekin ne û derî vekirin û şengê pengê wan xwar. Şengê û pengê xwarin. Ji vê çîrokê eyn tê çi wateyê? Û mero her tim biya kê bike? Biriya çîroka bike. E mero biya kê bike? Biya dayika xwe bike? Tamam. Çîroka hez dike? Tamam. Tu dikevî YouTube de gelekî? Na. Tu telefonê narakî? Na. Her bijî aferin tu dirê dibistanê? He? Tu dirê dibistanê? Eh. Tu refa çendayê? Refa pênca. A hoşyar îca refa pênca. A çenda? Sê? A sê. A sê a di dua. Ne? Tamam tu li dibistanê çîroka dibê. Vê carê tu çû dibistanê tu ji mamosta xwe re bêje mamoste çi bidi me? Çî? Çîroka. Çîroka, bera çîroka ji wer bêjê ne? Her bijî. Hoşyar, car tu mezin bibê tu dixwazê bibê çi? Ez dixwazim bibim textor. Bijîşk. Bijîşkê çi? Ne textor bê bijîşk. Bijîşk. Bijîşkê çi? Bijîşkê Ê çava, ê dirana, ê çi? Ê çava. Çima ê çava? Ê çava wexta çavê wan êşî ez ê çavê wan çêkim. Her bijî tê çavê wan baş bikir ne jêkê. Ma te çav jê kir çû. Erê. Yala saet xweş hoşyar. Bê a te xweştir. A te xweştir. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Êlîn. Êlîn. Emrê te çi qas e? 12. 12 salî. Tu refê çende ye Êlîn? Ê şeşa. Ê şeşa. Êlîn em îro hatine bajarê we. Navê bajarê we çi ye? Dirbêsî. Dirbêsî. Dirbêsî xweş e? Eh. Ji dirbêsî hez dikê? Eh. Ê çi xweş dirbêsiyê de heye? Yani gelekî xweş e. Hevalê we li virên, ciyê Eh. xweş hene ne? Tamam eferim. Êlîn îro ez hatime dirbêsiyê û dipirsim gelo zarokên dirbêsiyê ji çîrokan hez dikin yan na? Eh. Hez dike ji çîrokan? Te ti carî çîrok guhdar kirine? Eh. Çîroka çi? A pîrê. A pîrê. A pîrê digot çi? Ku pîrê ku nanê wê ku tenûra wê vêneket ku teyrek li ber wê derbas bû got ku pîrê ku tu vê strîya min got ji nigê min derxe ku tenûra te bişixule û pîrê strî ji nigî wî derxist û tenûra wî şixulî ku pîrê jê re got ku tu çi dixwazî got ez heft nana û te û du kilora dixwazim pîrê heft nan û du kilor dayê ku ku çû cem ku çû cem Beranekî got çû cim erê beranekî got ku got van heft pêrana got got ez ê beranekî bixwazim got got ez ê van nana bidim te û çû beranek dayê û çû dawetekê got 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 min bûkê bidin min ez ê beran bidim bidim we û beran ji wan stend û çû. Her bijî tamam. Tu ji kê guhdar dikê ji çîroka gelkî? Pîrka xwe. Pîrka te, pîrka te çîrokan xweş dibêje? Tamam hûn çend heb pîrka xwe guhdar dikin gava pîrka we çîroka dibêje? Ez û xwişkê xwe. Tu xwişkên xwe. Tamam tu ji çîroka hez dikê? Tu difikirî tu carî rojekê çîrokekê binivîsê? Ê lê berî wê meselen? Ez wextê ku ez çîroka guhdar bikim ez ê karibim ku ez binivîsînim. Her bijî eferim ji te re eferim. Hûn li dibistanê çîroka dibin? Mamostê we behsa çîroka ji we dikin û lo. Tamam. Vê carê çîrokekê binivîs. Ne? Eh, tamam. Û cara werê em werin em ê çîroka te bi hev re ji zarokan re bêjin. Tamam. Tamam. Tu ji hunerê hez dikî? Eh. Ji muzîkê, ji şano, ji çi? Muzîkê. Muzîkê. Dengê te xweş e? Eh. Tu çi stranê zanê bêjê? Ê Kurdî. Ê Kurdî erê. Wek çi stranê? Wek strana Hey Reqîb Her. A û sirûd e ne? Eh. Ka ji min sirûdê bêj. Hey Reqîb hey mane qewmê Kurd zeban laşikê û danê topên zeban kes nebin Kurdin mirin Kurd jîn dibin jîn dibin qe naketê ala Kurda jîn dibin qe naketê ala Kurda. Her bijî saeta te xweş. Xweştir. Yalla bi xatirê te. Ehla sehla. Roj baş. Newaz. Tabê roj baş. Newaz. Navê te çi ye? Nesîn. Hê? Nesîn. Ka dengê xwe bilind. Nesîn. Nesrîn. Emrê te çi qas e? Nesîn. Hê? Emrê te sê? Emrê te çi qas e? Xêr bê, her bijî. De ez her bijî bê bi hev re. Hev re. Hev re. A. Ev çi ye? Mama meke. Memka te ye? Em bibin ji xwe re. Na. Ê ka ez ê vê bidim te wê bidime. Kî? Ez ê vê bidim te, tu wê bidime. Na. Na? Neket serê te. Na. Na ka çavê te? Ka bêvila te? Ka devê te? Ka zimanê te? Zimanê wê çi dirêj e ka? Ka zimanê te? Zimanê wê dirêj. Kî pora te wilo xweşik çêkir? Hê? Kî pora te wilo xweşik çêkir? Mama. Mama. Tu ji mama xwe hez dikî? A. Çiqasî? Gelkî. Cilê te çi xweşik in ha? Karab cilê xwe pêş zarokek? Karab ser xwe cilê xwe pêş zarokek? Cilê wê çi xweşik in. Ev çi reng e? Ev çi ye? Ev çi ev çi danîn? Ev çi ye? Stêrk in? Divê bidê me? Na. Çima? Kêfa te ji vêr hat? Kuşte. Ka stranekê bêj. Tî. Te ka stranekê bêj. Hevalê te hene? Na. Hevalê te tune ne? Na. Û ev ne hevalê te ne? Yala ka were ji zarokar bêj bay. Zarokar bê bi xatirê we. Yala were bê bi xatirê we. Yala bê bay ka destê xwe wilo. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Navê min Hesen. Hesen. Hesen emrê te çiqas e? 12. 12 salî tu refê şeşa ye? Na ê pênc. Ê pênca her bijî ji te re dibistana te li vê derê ye? Eh. Tu çê dibistanê? Eh. Tu jê hatiye? Eh. Eferim. Hesen te got ez jê hatî me. Ez ê pirsekê ji te bikim. Neydi? Hesen tu ji çîrokan hez dikê? Eh. Te ti carî çîrok guhdar kirine? Na. Çima? Pîrka min cam rêm neda. Nedigotin. Çima ji te çîrok nedigotin? Nizanîbûn. Nizanîbûn. Ê hemû zarok dibêjin em çîroka guhdar dikin. Tu jî tu guhdar nakê ne? Te ti carî guhdar nekê qet. Na. Bes dervkê tenê li medreseyê mamosta me ji min qal kir û a navê çi bû? Çîroka Şengê û A Şengê û Pengê. A Şengê û Pengê ji te re gotiye ne? Hesen aniha mesela mîsal tu difikirî carna tu çîrokan binivîsê? Wê çîrokê te xweş derkefin. Eferim çîrokan binivîsne? Temam. Hesen cara yekem te çîroka Şengê û Pengê te guhdar kir. Çilo bû? Xweş bû. Xweş bû tu çi jê fêr bû? Adî bû yanî xweş bû. Mere ji çîrokan fêrî tişta dibê ne? Şengê û Pengê meselên biya dayika xwe nekirin û car çi bû gur ew xwar. Erê gur ew xwar. Fe ji bo vê yekê mere fêrî tiştan dibê ne? Jî yanî nameyekê dibê ji çîrokan. Tu dikevî YouTube. Tu YouTube çi temaşe dikî? Filan kartona wan. Filan kartona. Vê cara tu ket YouTube de deng çîrokên Kurdî yên zarokan ne? Tamam. Dema ku te danî wê çîrokên zarokan derkevin. Çîrokê gelkî xweş hene. Tamam. A pîrê heye, a morî heye, a xezalê heye ne? Tamam? Tamam. Tu mezin bê dixwazê bê çi Hesen? Min dixwaz bim Seydelî. Seydelî çima? Xweş karê Seydelî xweş. Tamam lê ema binvîs jî ne? Rojane çi bi der çêbû binvîs. Tamam. Piştre tu dikarî çîrokên xwe jî binivîsê. Erê dayika te ji te re nabêje bes tu dikarî tu ji zarokan re bêje. Aferim ne? Yala saet xweş. A te xweştir. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Nûr. Nûr. Nûr emrê te çi qas e? 12. 12 sal. Yani tarafê şeşayê ne? Tamam. Dibistana te li vê derê ye? Tamam. Tu dirbêsiyê tu dirbêsiyê bi xwe ye ne? Her bijî. Nûr ev çi ye di destê te de? Lawû. Labûbû ka ka. Ev çi ye? Yani ka çi wateya wê ye her tim nû? Yani labûbû çi ye? Trend. Trend. Yani trend yani em bêjin kesekî tiştek kir her kes wek wî dike ne? Ma wilo çê dibe? Ne. He? Tamam ma belkî yekî xwe avêt bîrê. Ma me hem xwe avêjin bîrê? Na. Tamam. Labûbû şaş e rast e? Şaş. Şaş e. Ma ne nexweşik e jî ne? Nem kerî xeltikan kerî. Tamam lê tiştên wilo carek din em em nekirin ne? Labûbû em carek din navin ne? Tamam? Bê erê. Erê, tamam. Nûr, ez ê pirsekê ji te bikim. Îro ez hatime û li Dirbêsiyê ji zarokan pirs dikim gelo ji çîrokan guhdar dikin, hez dikin. Te ti carî çîrok guhdar kirine? Kengî, li kur? Gava em diçûn gund, em cim dapîra xwe rûniştin ber sobê û dapîra me rê me dida çîrok rê we didan ne? Çîroka çi ji we digot? A şengê û pengê, a pîrê, a dîk. Aferin. Pîrka te ji wer sobe vê dixist û li dorayê kom dibû ji wer çîrok digotin ne? Temam her bijî ji te re. Nûr tu ji hunerê hez dikê muzîk, şano, dîlan? Çi hez dikê? Muzîk. Muzîk dengê te xweş e? Tu ji min re stranekê bêjî? Ka bêj. Ez wê stranê diyarî şehîda dikim. Tamam her bijî. De. Ez şehîdim begirewanim hêsirê çavê dayika min. Ez giyana jiyanê me ez fedayê niştîmanê min can debû hemî dinya. Yan ala sor bi xwînê rakir ez şehîd im begire wan im hêsirê çavê dayîkan im ez giyana jiyanê me ez fedayê Niştîmanê min can debû hemî dinyan ala sor bi xwînê rakir. Her bijî eferim. Kê ev strana xweş te fêr kiriye? Em çûn medresê mamosta ji me re digot îcar ji mamosta xwe helîme. Ha mamosta te ev stran ji te re digot E. û tu jî jê fêr bûne. E. Her bijî eferim saet xweş. A te xweştir. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Sîmav. Sîmav. Sîmav navê te çi xweş e. Wateya navê te tu zanî çi ye? Yani xweş. Yani xweş e navê te. Tamam. Sîma bi emrê te çi qas e? 11. 11 salî. Tu refa çenda ye? Çar. A çara. Tu jî hatiye? Her bijî. Tamam îsal te dibistana xwe hez kir? Tu li dibistanê çi dibe îsal? Çend waneyên te hene? Ziman. Bîkarî, civat, diyanê. Zanyarî. Zanyarî û diyanê û wê dilek şiş bira. Ziman. Ziman me got. Tamam her bijî ji te re. Ji kîjanê gelekî hez dikê? Bîrkarî. Tu bîrkarî gelekî hez dikê? Tamam her bijî. Çima tu bîrkarî hez dikê? Ne zehmet e. Gelekî xweş. Hemî zarok dibêjin bîrkarî zehmet e. Ma xweş. Tamam. Pênc komkirinî do. Heft. Her bijî pênc kêm kêmkirin di do. Heft. Pênc kêmkirinî di do. Sê. Sê her bijî ji te re. Sîmav ez ê pirsekê ji te bikim. Hûn dibistanê li malê çîrokan guhdar dikin? Pîrka min ji me dibêje çîroka li malê. Tamam pîrka te çawa çîroka ji we dibêje? A şengê û pengê. A şengê û pengê. Zarok hem jî şengê û pengê guhdar dikin. Te aciz nabêjî? Na. Çend cara pîrka te ji te re gotiye? Carkê û êvarî jî du cara ji me dibêje. Tamam. Ji te tenê re dibêje yan ji zaroka hemû Na, ji xwe hemû birê min jî dibêje zarokê apê min, zarokê me dike me. Hemû kom dibin û çîroka guhdar dikin ne? Ber sobê. Her bijî ji te re. Anha îcar dinya hêdî hêdî dibê zivistan. Li ber sobê çîrok gelkî xweş in ne? Temam her bijî ji te re. Hevalê te hene? Ez mereq dikim zarokên Dirbêsiyê lîstikê wan çi ne? Tibê. Beradûkê. Beradûkê? Çavgirtikê. Beradûkê çi ye? Yani bi çavekî dibera. Û bi çavgirtinê. Gelekî çavgirtirkê xweş. Hûn gelekî dilîzin. Tamam her bijî ji te re. Û hûn strana jî dibin li dibistanê. Dersa muzîkê de hûn çi dikin? Strana dibin. Hew tenê hûn strana dibin. Stran û çîrok. Tu çûyê çand û huner ti carî? Na. Hê? Na. Tu he dixwazî herê çand û huner? Na. Yan fêrî amûrekê bibê, tembûr, gîtar, keman? Tembûr xweştir e. Tembûr xweş e yanî tu jê hez dikî lê ema ne pir ne? Temam her bijî ji te re. Tu mezin bibê tu dixwazê bibê çi? Nebe bijîşk. Çi? Dixtor. Bijîşk. Temam zarok hemû çima dixwazin bibin bijîşk? Leno gelekî çik e. Ji ber ku bê ê herî jêhatiyê bê bijîşk ne? Ê na ê jêhatî dibin hunermend jî. Ne? Çima tu xwe nabî hunermend? Adî ye yanî. Ê wala ne adî ye. Temam spas saet xweş. Ew xweştir. Belê zarokên xweşik zarokên şêrîn me demek gelekî xweş bi zarokê bajarê Dirbêsiyê re derbas kir. Aniha jî min gihîştin dayiya xeleka xwe heya xelekek din mîn di xêr û xweşiyê de. Ka hem bi hev re bi zarokar bê bi xatirê we. Xatirê we.